Weke îro em jinê Êzîdî jî em rabûne ser xwe sê meha heşt heta niha yekî ji me re tiştek nekir. Weke me dî em jî em sewtiyet xwe bidine xwe. Heke me sewtiyet xwe me nedane xwe dîsa fermanê zehvin. Sê meha heşt ew çi bi da ku xwişkên me hat. Divê hemû û hîviya me heye ji çend jinan hemû re bila yekê ew nebîje lez ji mala xwe em naçin ela her bê fîde ye ew ne bê fîde ye. Bila hemû vê nexlê ew rabine ser xwe heke em fermanan nebînin. Heke ranewine ser xwe û vê nexlê me bi ser neketin le ferman wê çêbin û hîviya me heye çend ew dak û xwişkên me bila îro çend hemû ew rabine ser xwe hemû bibine tifaqek û bibine dektor nezar. Ew jî weka kurekî Êzîdî ye. Le me dibî hemû le dengê xwe bine Doktor Nezar û bila hemû rabine ser xwe û li vê nexlê heke ranebûne ser xwe dîsa ferman wê çêbin. Hîviya me heye çend ew dak û xwişkên me hemû heke li kê erdê xwedê bin bila hemû ew sewtiya xwe bine Doktor Nezar. Ê sibeha dengdanê em hêvî dikin ê miletê me jî rabê ê bi serrastî dengê xwe bide Diktor Nezar El Heskanî ji ber heka heft çend sal e wisa mireşihên me xwe direşihînin ê wisa em hemû dengê xwe dinê û bi dengê milet yanî çina perlemana yanî kursî bi dest dikevin û xêr meselen ê ji ber berjewendiyê xwe netîbê tiştekî ji miletê xwe re nekirîne Em hêvî dikin yanî vê sibehê jî yanzdeh 11 çin destê xwe deynin ser demîrê xwe û bi demîr yanî çin dengê xwe bidine Diktor Nezar El Heskanî ji ber yekî tiştekî ji me re bike awa yekî dîn ne tiştekî ji me re bike û min li wê behorê deyne bi ser bikevê ji ber heke miletê me bo tifaqek em têra xwe heyne înşela wê bi ser kevê.